Wezîrê Perwerdeya Sûriyê Diktor Mihemed Tirko gihîşte Hesekê û ji aliyê parêzgar Nûredîn Îsa ve hate pêşwazîkirin. Her du jî Kurd in. Wezîrê Perwerdeyê paşnavê wî Tirko be jî lê ji Kurdên Efrînê ye. Min hevpeyvîneke dirêj berî demekê pê re çêkiribû. Min bi ligel parêzgar parêzgarê Hesekê Nûredîn Îsa jî li Qamişlo hevpeyvînek çêkir. Ez mîvanê wî bûm li mal yekem televîzyona Kurdî bû ku wî re hevpeyvînê çêdike. Parêzgar bi germî pêşwaziya wezîrê perwerdeyê kir. Di civînê de rewşa perwerdeyê li parêzgehê û amadekariyên ji bo ezmûnên bawernameyên perwerdeya bingehîn û amadeyî ya giştî jî hatine gotûbêjkirin. Her wiha her du aliyan li ser cîbicîkirina biryara hejmar 13 ya Serokê Sûriyê gotûbêj kirin ku di nav de zimanê Kurdî weke zimanekî niştimanî tê qebûlkirin û rê dide ku li dibistanên hikûmî jî zimanê Kurdî were xwendin. Serokê Sûriyê Ehmed Şera nûnerekî xwe destnîşan kir ji bo cîbicîkirina rêkeftina li gel Hesedê. Emîd Ziyad Ayşe nûnerê taybet yê Seroketiya Sûriyê ji bo cîbicîkirina peymana di navbera Şamê û Hesedê de. Rêveberiya Ragihandina Serokkomariya Sûriyê jî got ku erkê Emîd Ziyad Ayş ew e ku xalên peymana 29 Çile 2026 ku di navbera Hesedê û Şamê de hatibû îmzekirin bişopîne. Di dawiya meha Çileya îsal de hikûmeta Sûrî û Hesedê ji bo yekxistina hewldanan û vegera saziyên dewleta Sûrî ji bo herêmên Rêveberiya Xweser rêkeftin îmze kiribûn. Emîd Ziyad Fewaz Ayş kî ye? Bê ji we re bêjim profayla wî. Alîkarê Wezîrê Navxwe yê Karûbarên Sivîl e, xelkê gundê Erca Cewala ye, girêdayî Qamişlo ye, sala 1987an ji dayik bûye. Derçûyê Peymangeha Petrolê ye li Rimêlanê û bawernameya şerîetê li zanîngeheke Libnanî wergirtiye. Li Zanîngeha Idlibê jî mastera Rêveberiya Karsaziyê çêkiriye. Berê di rêveberiya kampên leşkerî yên navbendî û Heyet Tehrîrî Şam de kar kiriye. Berpirsê îdarî bû di dezgehên asayîşa giştî de li Idlibê û li Idlibê herwiha rêveberiya bendên seytereyên kontrolê jî damezrandiye û rêvebiriye. Rêveberê karûbarên sivîl bû di Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Înqaz de li Idlibê ew ji hikûmeta HTŞ'ê bû. Kerîm Nûrî, alîkarê Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê eşkere kir ku hîn 3000 Iraqî li Kampa Hol li Rojavayê Kurdistanê mane. Ji Rûdawê re got ku ji vê hejmarê nêzîkî 1200 kes ji ber pirsgirêkên yasayî û dozên ku li dijî wan hatine vekirin naxwazin vegerine Iraqê. Bexda îsrar dike ku dosya wê kampê bi temamî bigire. Ji ber ku kampa Hol tenê 13 kîlometreyan ji sînorê Iraqê dûr e, weke bombeyeke çandî jî tê binavkirin, yanî gefeke cidî dibêje li ser Iraqê çêdike, ji ber wê yekê dixwaze dosya kampê di destê Bexdayê de be. Her çiqas biryar bû kerwanên nû yên koçberan vegerine Iraqê jî lê ji ber aloziyên dawiyê yên li Sûriyê ev pêvajo hatiye paşxistin. Heta niha bêhtirî 20,000 Iraqî ji wê kampê hatine vegerandin. Li kampa Cedda 19,000 kesên DAIŞ'î li wê derê bûn, tevlî civakê bûne û piştî vekişandina Hesedê ji kampa Hol niha ew kamp di destê hêzên hikûmeta Sûriyê de ye. Çalakvana Kurd û endama destpêşxeriya destê alîkariyê li Kobanê Rûken Îsmaîl bi riya Rûdawê bang li rêkxistinê navdewletî dike ku alîkariya wan bikin. Rûken dibêje rewşa koçberan li Kobanê gelekî xerab bûye, nexweşî belav bûne, rê tune ne ku nexweş ji bo derve jî bêne derxistin. Her wiha dibêje li nava bazarê kelûpel kêm bûne, biha bûne, dibêje Kobanê ji bîr nekin. Kobanê hîn di hîsarê de ye, rewşa milet pir xerab e. Çarhêlî me hîn girtiye, ti rê yanî tune ye. Miletî fetisî ye. Rewşa koçberan pir xerab e. Nexweşî di nêv milet de pir bela dibe ye. Pir halet hene gerekî derkevin derve îlac bibin aman pir rê tune ne ku derxin nexweşê xwe îlac bikin. Derman li Kobanî nêdêyne, êdîna nemaye. Kerebe li Kobanî pir kêm e. Li çarşiyê tiştê hane tê dîn jî bi qaçaxê dikevê Kobanî ye. Ema pir biha didine. Milet wed'ê wana semh nake bi xwe koçber in û pere li cem wana tune ne ku tiştê xwe wînin yanî mistelzematê xwe wînin. Û niha jî meha rocî ye. Miletî zaten Îro 34 ro miletî berê bi xwe rocî ye yanî. Xwesteka min Kobanî ji bîr mekin. Mubaderê me mubaderê Yed El Ewn e. Kesê xêrxwaz ez dixwazim alîkariya me bikin ku em jî kanibin alîkariya vî miletî bikin bi hev re em hev xelas bikin. Vê sibê temaşevanên hêja li bajarê Silêmaniyê li Başûrê Kurdistanê karkerekî ji bajarê Hesekê ji qatê nehan yanî hesab bikin ji avahiyekê ket canê xwe ji dest da. Mihemed Ehmed e 21 salî ye ji Hesekê ye. Bira serê malbata wî sax be. Bextiyar Pêşewa Bextiyar peyamnêrê Rûdawê Aslay Fek raportek li ser çêkiriye. بەیانی ڕۆژی یەکشەممە 22 ی دووی 2026 کرێکارێک لە کاتی کارکردن لەم پڕۆژەیە دەکەوێتە خوارەوە و گیان لەدەست دەدا. کرێکارەکە ناوی محەمەد ئەحمەدە و تەمەنی 21 ساڵە و خەڵکی شاری حەسەکەی سووریایە و عەرەبە. ئەو کرێکارە ماوەیەکە بۆ کارکردن هاتووەتە شاری سلێمانی و لە ئەم پڕۆژەیە کاری دروستکردنی قاڵبی باڵەخانەکانی دەکەن، بەڵام لە کاتی کاردا بەپێی گوتەی سەندیکای کرێکارانی کوردستان بەهۆی نەبوونی مەرجەکانی سەلامەتییەوە دەکەوێتە خوارەوە و گیان لەدەستدەدات. جگە لە محەمەد ئەحمەد تاوەکو ئێستا لە ساڵی 2026 پێنج کرێکار لە کاتی کاردا لە سلێمانی گیانیان لەدەستداوە. کرێکارێک بە ناوی محەمەد ئەحمەد کە تەمەنی 21 ساڵە خەڵکی حەسەکەی سووریایە بە ڕەگەز عەرەبە چەند ڕۆژێکە بێ لەم پرۆژەیە کاری کردووە لە قاتی ئەخیری پرۆژەکەدا کە نهۆمی نۆ کات ئەو بۆشاییانەی کە لە قاتی خوارەوە بۆ سەرەوانێ ئەبێ پەمپەکانی لێبەرنە سەرەوانێ بۆ ئەوەی چیمەنتۆی تێبکرێت بێگومان شیش بەس کراوە بە چەند ڕۆژە پێشەوە بەڵام بە ڕۆژێ پێشەوە شیش بەسەکە لا ئەبرێت و قاڵبیان کرداوە سەر بۆی ئەو بۆشایەنە بگیرێ بەڵام کاتێ قاڵبەکەی لا بردووە لەبەروی خۆی نەبەسۆتەوە لەبەرەوەیشی تەوازنی لە بینی خۆی و قاڵبەکە جیاوازی هەبووە بۆشایەکەش گەورە بووە کەوتۆتە خوارەوە و ڕێک بە هەموو کونەکانە هاتۆتە خوارەوە لە نهۆمی یەکەم یاوێتی بە عەرزا کۆچی دوایی کردووە بە هەموو نهۆمەکانە سەرکەوتم یەک قادرمەم نەبینی بیارسیەک بیارتۆنە شتێک شیشی حاجزێک حتەنانەت حەبلێکی زەردیش دانرابێ بۆی کە خەڵک حسابی ئەم قادرمێ بکە نەکەوێتە خوارەوە.